Du ciwanên Kurd li Diyarbekirê temburan çêdikin û alet û amburên muzîkê tamîr dikin. Her du ciwan balê dikşînin ku li Diyarbekir û Herêmê ciyên ku temburên baş çêdikin û tamîr dikin kêm in. Wan jî bala xudaya fêrbûyîna çêkirin û tamîra alet û amburên muzîkê û piştî ku fêrbûne jî ev salekî atolyeya xwe vekirine. Adar Bozaner tîne ziman ku karê çêkirina tembûr û aletên muzîkê sebreke zêde dixwaze û gelek zehmetiyên wê hene. Lê wî bihezkirin bala xudaya vî kara û piştî hewldan û xebatan xwe fêrî vî kara kiriye. Min temburê dixist, ez hîn jî li temburê dixim, ez 11 sal ez li temburê dixim. Min merak dikir vê karê. Bi hostên baş re min tekîlî danît. Min pirsan ji wan dikir û tiştên ku ez ji wan hîn dibûm temburên ku min ji derve ji xwe sipariş dida li ser wan min dida ceribandin. Ji bo tamîrên pir biçûk jî me temburên xwe amûrên xwe dişand bajarên dûr, yani herî kêm bajarê herî nes ku ez dikarim bêjim Mêrsîn, me dişand wan derene û gotineke pêşîran heye divê siwarê hespê xelkê tim peya ye. Bi vê gotinê me em ketin rê me vê atölye ava kir. Li Herêmê û li vê atölyeyê jî herî zêde daretûyê ji bo çêkirina temburan bê bikaranî jî gelek cûreyên ku keresteyê wan ji derveyî welatên jî di çêkirina temburên cûra rengdar tên bikaranîn. Yunus Çelik jî bi temîrên biçûkên alet û amûrên muzîkê dest pê kiriye û piştra jî bi adara vê atölyeyê vekirine. Yunus Çelik jî tîne ziman ku zehmetiyê karê wan hem wext xweşiya karê wan e jî. Çi qas ked bidît, çi qas ji vî darê, ji vî alavê hez bikî, ew qas tuviya xweş çêdikî. Yani bi hema hevdû zeliqandin û çêkirin wekî fabrîkasyon xuya dike, wekî makînekî çêkiriye wisa serxwe avêtiye çêdibe. Ku tu ked bidîtê, tu hîs bikî û tu bi jê hez bikî, tu kê tiştekî baş biafirînî. Hostetiye û baş û hostetiyekî ne baş heye. Dema ku tu pêre diçî, tu mêze dikî tu bi xwe tiştan dixînav. Ev tembûr êdî tûyî yani. Te çêkiriye, ev tembûr te nîşan dide. û dengekî derdixe ki dixe jî wekî dengê te ye. Temburên ku ked û hunereka bi sebir tên çêkirin di navbera 1300 lîra û 1700 lîrayî da tên firotin. Sadık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.